Elî Bisulmana em çend ser meznatiya Xwedê Teala pel bibîn, em pitir mutewazit bîn. Em pitir hest pê dikeyn ku em beramberî Rebbil Alemîn gelek bê desthilatîn. Em beramberî Rebbil Alemîn gelek biçîkîn. Eger Rebbil Alemîn qedr û qîmet û tekrîma me mirova negirbît gelê Bisulmana, em mirovê serriyê vî erdî hemû herçinînîn. Wellahî qedr û qîmet me hintiyê heyn hindê em gel Xwedê Teala de bijîn û hindê em Xwedê Teala binyasîn û em xwe bi Xwedê Teala bişkênîn. Belê xwe bide miroveke bejn û bala wî hemî nabîte du metr. Înada wî û tekebbura wî û kerb û buxza wî Hind zor e ji xwe nagirîtin sucda bo Xwedê Teala bibetin. Evrû ke mirovê hej xwe nagirît Qur'anê bixînîtin. Mirovê hej xwe nagirît bihêta malet Xwedê mizgefta. Yê hej xwe nagirîtin di nav hevala û dost û birader û meclisa de xwe bi dînî bîn te der. Ya Rabbî Ma ev dinya çi lê hat? Ev însanê di ser riyê vî erdî çawa wisa bilind bûn û mezin bûn? Ev e çi yeqîn e û baweriya bi wa çêbû hinde tekebûr di singê wa de hinde xwe mezin dikin? Gelî beşerê di ser riyê erdî gelî mirova, gelî xelkê, gelî musulmana. Werin da careka dî xwe berhev kin û Xwedê Teala binyasîn û xwe bi Xwedê Teala bişkênîn. Xwe li beramberî Xwedê Teala bişkênîn û tenazilê bikeyn. Da careka dê Rebbil Alemîn qedr û qîmet û tekrîma me bizivirîn tevve.